Zarokên xweşewîst dema we xweş bê ez Eliya Mihemed Bore me û xelekeke nû ji koşeya keske sor û niha zarokên delal em ê guhdarî çend zaroka kin ka ê çi li ser kevokên xweşik bêjin. Kevokên me hene xweşikin ez hişyar dikim ez gelekî hişyar dikim. Kevokên me gelek lewn hene. Hinek spî ne hinek reş in. Hemû hev re difirin. Kevokê me nêne şeş kevokan nakim. Gelekî wata dilawdêne. Ji ber vê sibaxwiyê nakim. Zarokên delal, kevok ajaleke gelekî xweşik e û gelek rengê wan hene, spî û sor û reş û gelek rengên dî û her wiha gelek beşê wan hene û di nav bera beşên wan de gelek cudahî nînin. Kevokê nêr dema ku kevoka mê dibîne dûvê xwe vedikin da ku daxwaza têkiliyê bi wan re bide xuyakirin û her wiha kevokê nêr gewdê wan meztir in û serê wan jî meztir in. Û her wiha zarokên delal xwarina kevokan genim û garis û dexl û nîsik û fûl û nan û birinc û her wiha kevir yê ku tê naskirin bi navê cêrî da ku rêjeya xwe cem wan bilind bike û her wiha giring e ji bo tendirustiya gewdê wan. Û belê zarokên delal gelek mirov kevokan xwedî dikin ji ber ku kevok ajalnê gelkî xweşik in. Niha zarokên delal ji we re çîroka kevok û murîstan bêjim. Hebû tinebû. Rojekî ji rojan kevokek û morîstanek hebûn. Morîstan ji bo vexwarina avê çû ser golê. Lingê wê şemitî û morîstan xwe di nava avê de dît. Bi qêrîn û hawar alîkarî xwest. Di wî demê de kevokek di ser wê re difiriya. Ji xwe re got kevokê, Ka ez alîkariyê bidim vê belengazê da ku rêzgar bibe. Qirşikek berda nava avê, Nûristan xwe bi qirşikê girt û derket. Morîstan ji kevokê re got, Wey tu sax bê xwişka kevok. Ez vê qenciya te qet dijbîr nakim. Kevok kenî û got, Tu yê çi qenciyê li min bikê? Çend roj şûnde nîçirvanek bi tivinka xwe nîşanî li kevokê girt. Di wê kêliyê de çavê Morîstanê li nîçirvan ket. Bi lez xwe gihand nîçirvan, gezek li gozeka wî da. Nîçirvan li ser êşa gozeka xwe vejniqî û nîşana xwe şaş kir. Kevok jî ev rewş dît û firiya û bi vê awayî rêzgar bû. Belê zarokên delal, Murîstan qet dijbîr nekir qenciya kevokê li ser, her wiha alîkarî pêre kir dema ku kevok mihtacê alîkariyê bû. Belê zarokên delal, em gihan dawiya çîroka xwe. Xêr û xweşî li guhdaran barî ta çîrokeke dî bimîn di xêr û xweşiyê de.